Çanda kurdî çandeke dewlemend û resen e. Bingeha vê dewlemendiyê jî muzîka kurdî ye. Lê gelo we qet meraq kiriye ev amûrên muzîkê çawa tên çêkirin? Bi me re bên em ê îro xwediyê kevintirîn cihê çêkirina amûrên muzîkê li Rojavayê Kurdistanê nas bikin. Pê re jî em ê nas bikin ka ev amûr çawa tên Dem baş. Quwet bê ji we re. Dem baş, dem baş, ser çavan. Çawan baş in? Sax be, spas. Hûn çawan e baş in? Em baş in, gelek spas. Kerem bikin rûnên. Hûn çawan e rewşa we? Gelekî spas, em baş in, sax bî. Hûn çawa ne, karê we çawa derbas dibe? Sax be, spas. Bi rastî kar û xebat baş derbas dibe. Belê. Astengî hene carna lê yanî li gor derfetê heyî em jî kar û xebat. Bi rastî dîrok dirêj yanî dem demek dirêj yanî 53 sal çêbû, 52 sal sê sal ez karê muzîkê dikim yanî. Ji zarotiya xwe de min dest pê kir. Ji xwe temenê min heft salî bû. Ji çeydanekî min dest pê kir. Çeydan me tembûrek çêkir ji çeydan. Ji notî de pisqa yekemîn biziq min çêkir yanî. Berî wê min dixwest yanî min digot ana demek bê pêşiya me ez nikarim herim daweta zî çi bikim. Meseleyê aborî tim yanî her kes vê difikire. Belê rast e. Dikare bi jiyana xwe ew yanî ez di bercewendiyê xwe nedifikirîm jî bes tenê eveya ji bo ku mere jiyana xwe derbas ke min got karibim karekî din ji bilî muzîkê bikim yanî. Ez karibim jiyana xwe berdewam bikim. Bi rastî û karê muzîkê jî ez nesekinîm. Min dest bi karê çêkirina bisqa kir. Bi rastî bisqayeke min çêkir dor di sala notî de bû. Û ez çûm Beyrûdê. Dor çar pênc sala pênc sala li Beyrûdê mam. Li wir ew amûrê muzîkê gişkestî ban yan pirsgirêkê heban li wir jî min çêdikir. Ji xwe li wir du salan rewşê bi koma Dîlan re têkildar bûm. Wê çaxê ez giyam Tevgera Azadiyê û me du salan rewşê jî li wê de ji me tedît karê muzîkê. Çêkirina amûrê muzîkê piştî ez vegeriyam di not û pênca de ji xwe me wilo yanî dînamok bû heta na jî ew dînamo cem min e. Yanî him metqeb lê siwar dibû him nizam tiştin wilo dît ew tiştê pêwîst yanî. Çawa ev fikre hat bala te ku tu van amûra tu bi xwe çê bikî ne tenê teslîh? Ê bi rastî nizanim wilo yanî hingî kêfa me bi rastî ji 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 pisqêr bi taybet biziq yanî. Belê. Ji ber karê min biziq bû û min cimbişê jî dixist. Cimbiş û biziq bi hev re yanî te dît me wilo lê pir me biziq bi kar tanî. Min dixwest ez bizqekê çêkim. Yanî bawer bik ana ez bêjim heger ez ji zêr jî çêkim dilê min hênik nabe. Belê. Ji ber hingî me jiyanek min û bisqê bi hev re derbas kir yanî. Erê. Yanî wek xewnekê bû ji min re ge ez bibînim yanî ew alavê ge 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 ez pê rehet bim yanî wek menşere wek rabûb wek tiştana ji xwe piranî tiştê xwe min çêkirin wê çaxê. Bi destê xwe te çêkirin. Yanî ez rehetiya xwe dibînim dema ez ez ana ji xwe. Demek baş piştî kanser mir derket. Sağ spas. Ez ev sê çar sal min kar nekirî. Ê ez mam rûniştî ca ana Ela lawkê min û Mîrîcan jî alî wî dike. Her du jî lawkê te ne. Ew jî dizanin te ew fêr kirine. Ela çilo ez ez çilo ez çi dixwazim wilo çê dike. Erê. Yanî çilo ew tiştêk min dixwest Ew xewn û û xeyalê min ew bi cî dî. Em dixwazin niha vê ca tu ji me re û hinekî bidî naskirin, ji me re şîrove bikî. Em ev amûr çawa tên çêkirin? Ê bi rastî ji xwe qalib e. Qalib jî ji berî 30 salî yanî ji berî 30 salî di ev qalib e. Em van cureyê wan jî nas bikin. Niha tu çend cure amûrên muzîkê çêdikî? Tembûr û baxleme û biziq. Her sê cureya tu çêdikî. Û ûd jî em em meselê ûda em temîr dikin yanî. Belê. Yanî ûdek mesela ana wek veyane bay giş kestîne. Erê. Bîne bê çiloyî. Belê. Evaya em çêkin divê kes nizanibe bê bê çilo şikestî bûye. Şikenandin jî nexuyayî cê wê. Belê. Niha li vê dê çend wek makîneyê çêkirina wan, çend alat cem te hene ê çêkirina wan? Ê bi rastî ji xwe ev texta em pê jê dikin. Evaya anistayê em tûj dikin pê. Belê û ev çi ye? Evaya ev. Evaya ji bo ji ji bo ji bo em karibin Birîna daron pê bibirin. Erê, birîna dar. Niha û çêkirina tembûrê em bêjin çend pêvajoyê wê hene, çawa hûn dest pê dikin, çiqasî bi we re dirêj dike heya hûn çê dikin? Ê bi rastî biziq piçkî Biziq yan tembûr? Em rojê du perça girê didin. Erê. Yanî cara ewil sê perçe tên danîn. Her sê saeta, çar saeta divê du perçe bên danîn. Ji xwe qalib merheleyekê ev em vêya çêdikin. Ev qalib te bi xwe çêkiriye? Erê. Erê. Ev qalib belkî 20 sal, 25 sal çê nizanim. 25 sal ev qalib li cem te. Ev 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 veyan biye vê textî çêdikin ji xwe sermenşerê çêdibe. Erê. Û textê dawî jî çêdibe vê de. Belê. Dawiyê îca em perçakî datînin, ev perçe em çêdikin datînin. Dawiyê îca heya digihê dawî. Çiqa dem, çend roja wan dimînin pê ve heya ku hûn xelas dikin merhela qalib, pêvajoya qalib? Kod, kod belkî belkî du roja xelas be. Ev navê wê çi ye? Ev kod e. Kod. Em jê dibêjin kod. Belê. Yanî pêvajoya yekê çêkirina tembûrê. Bi erebî jê bên tas. Em herek navekî lê dike. Yanî pêvajoya yekemîn çêkirina tembûrê kod em bijin navê wê. Kod e. Kod. Tamam. Ev heya piştî piştî kod xelas dibe îca em dihefînin. Em paqij dikin yanî. Yanî ev pêvajoya yekemîn e. Te got çend roja dimîne qalib de? Ev heya dor du roja dimîne. Du roja piştî wê ku halê wê Piştî wê em duyemîn ev hal e. Îca çilo çilo dibe wek veya dibe mesela wek veya. Erê. Awilo derdikeve. Ev wek ku ji wê derdikeve bi vî awayî ye. Ser veyan paqij dikin. Ev amûra paqijkirinê ye te got. Erê. Ev ya ku hûn ser paqij dikin. Em dikarin wek nimûnekî em binêrin çawa tê paqijkirin? Tamam. Tamam. Wek pêvajoya duyemîn em bêjin. Tamam, saet xweş. A a herî dawî ev e. Gelekî yanî Tiştekî tiştekî xweşik derdikeve. Piştî paqijkirinê hûn çi dikin? Piştî hûn paqij dikin? Piştî destê ca serik jî siwar tê cê mifta. Miftê wê. He û piştî wê ca em wecih lê dixin rûyê wê. Rû wek ve wek vî rûyê hene wilo em lê dixin. Piştî wê ca îca em em cîla dikin dehan yanî. Dehan dikin boyax. Piştî em cîla dikin boyax dikin. Heya ziha dibe em perda girê didin ev perdana em girê didin. Dûrê em têla girê didin. Têlê wê jî davêjinê. Tembûr hazir dibe. Tembûr be yan biziq be hazir dibe. Bi rastî cem me tiştê herî pîroz çanda kurdî ye. Çanda kurdî jî bengeha wê tembûr e. Û tembûr jî ji xwe kurda çêkirî. Ana ez kîjan keçekê dibînim yan xortekî dema tembûr li piyê wî yê ew nimûna min tê bîra me. Bi rastî xort û keçê me girêdayî tim wek çand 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 wan dikişîne bi alî xwe de. Û çanda herî pîroz jî bi ez tim û tim dibêjim ji xwe muzîka kurdî ye. Muzîka kurdî li cem me çilo yanî yanî ez çi bêjim ji jiyana min jî giringtir e li cem min. Belê. Ji xwe em pêşî temaşevana jî bikin ev kargeha biçûk ku li bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê zêdeyî 35 sala ye tu vî karî dikî û heta niha jî bi hezkirineke mezin Belê rast. vî karê berdewam dikî. Ev jî nimûneyek ku hazir e halê wê dawî ye. Ev kîjan amûr e? Ev biziq e. Ev biziq e. Ev jî halê wê dawî ye, hazir e. Bi rastî gelekî xweşik çêbûye, yanî karekî pîroz e. Û wek te got jî ev kar ne bi hezkirinê bê, ne hezkirina yekî ji kar re hebe. Berê, berê rast. Nikarê berdewam bikê. Te got ê ku hazir dibin vija tu çi lê dikî? Ê hazir dibin bi rastî ji xwe bêtir bêtir karê me wesiyet e yanî. Tê bê, tê bê, tê bêjê mesela mamoste tembûrek ji min lazim e, ji te re bêm piştî heftîkê werbim. Ê hazir e ez li hundir wan datînim. Yanî beşek din yê vî cihê, yanî ne tenê li vê derê. Hundir jî, ez hundir piştî em li ji vir xelas dibe em li hundir dadilqînin. Piştî wê em sindoqê çêdikin îca em dişînin. Belê. Em dixwazin li wan jî binerin yên hazir cûreyê wan ji xwe ji bo temaşevan jî bibînin çend cûre ne. Serçavan. Ji xwe tiştêk li wir li kargehê xelas dibe, em tînin li vê de dadilqînin heya ziha dibe. Ev tembûrê biçûk in ê zarokan e. Ji xwe te dît em li vir ev Em li vir û ew leziq datînin ji bo ku em cîla bikin yanî te dît em datînin. Yanî te dît em dişînin Elmanya. Hûn ji vê de ji Rojavayê Kurdistanê dişînin Elmanya van amûran? Erê bi taybet te dît hunermendê ji xwe razî be, hunermendê ji xwe hez bike têkiliyên me bi hev re hene. Amûrne taybet dixwazin ne weke her kesî. Erê ez ji wan dişînim bi taybet ê elektron yanî. Erê. Ê elektron bêtir Tê xwestin yanî. Dilo besem, dilo bese gazî û hewar Çinalînek zor û dijwar Te hinavê min tev dexwar Çavra ketîne to şiyar Te navê min tev dixwar Çavra ketîne to şiyar Dilo bese gazî û hewar Dilo bese gazî û hewar Sax be spas spas wala. Ê bi rastî Muzîk ji bo min wek Semîr Orkêşê duyemîn e. Yanî jiyana min e. Erê. Bi rastî yanî girêdayî jiyana min e heya dawî jî. Yanî wek şopandin bi rastî ji xwe mamoste Hemed Elî Şakir him helbestvan bû him awaz awaz çêdikirin. Ji xwe birayî Mehmûd Ezîz ana têkiliyê me bi hev re xurt in. Me jiyanek xweş bi hev re derbas kir. Meselê stran e yanî dor 230 35 stran belkî bêtir jî yanî 250 stranê me hene ê minî taybet yanî. Erê. Yanî him helbest û him awaz. Ji xwe birayê me bavê tarî me jiyana xwe ya muzîkê bi hev re derbas kir. Him ew jî helbestvan e û li tembûrê jî dide, li sazê jî dide yanî. Mal bi tevayî ji muzîkê hez dikin. Erê. Zarokê te hemî niha fêr bûne. Arînê jî ji te fêr bûye. Te ew perwerde kiriye. Arînê Arînê bi rastî bi min wilo girêdayî ye bi rastî. Erê. Arînê tu jî ji muzîkê hez dikî? Gelekî ji muzîkê hez dikî. Gelek. Tamam niha vê ca em dixwazin dengê te û babê te bibihîzin. Wilo hûn muzîkekî xweş, stranekî xweş ji me û temaşevana re pêşkêş bikin. Ser serê min. Baxê min bû zivistan Ay dilberêm dem gulistan Ay dilberêm dem gulistan Çilmesî gul bax û bistan Wera nezim malim xerab Ay dilberêm deme nalem Feqê te ra êdî kale Nexweşekî pir bê hal e. Te hem gulî hem rîhanî Te hem derdî hem dermanî Te hem gulî hem rîhanî Te hem derdî hem dermanî Te hem derdî hem dermanî Te hem hekîmî te hem luqmanî Wera nezim malım xerab Ay dilberim deme nalem Feqê te ra êdî kale Nexweşekî pir bê hal e. Sibha ji navê te re tenê xanek jî xa nagerdenê. Sibha ji navê te re tenê xanek jî xa nagerdenê. Xanek jî xa nagerdenê. Teslîm kirim berdam dînê wera nezêm malim xerab. Ay dilberê deme nalem feqê te ra êdî kale nexweşekî pir bê hal e. Way dest xweş, deng û hestên we her li dinê bên, her hebên. Mamosta vê niha dixwazim nas bikim şîreta te. Şîreta te ji keç û xortên kurd re, ji gencên vî zemanî re vê dema niha de. Şîreta te ji bo wan çi ye? Bi rastî min ji te re got tiştê herî giring di jiyana yanî di jiyana min de çand û hunera kurdî, kultura kurdî û muzîka kurdî. Ji xwe yek ji şêwazên parastina vê çandê jî muzîk e helbet. Dema ku min dest bi Temenê min deh salî bû, wê çaxê yanî ez giham asta bîrweriyê yanî. Çilo min nas kir in û em Kurd bindest in yanî. Ez eslê xwe Ermenî me, lê min jiyana xwe giş xist xizmeta gelê Kurd e û xist xizmeta çand û çand û hunera Kurdî, kultura Kurdî. Min dixwest yanî bi rastî heya dawî ez ez çanda kurdî biparêzim. Ji ber çandek him dewlemend e him pîroz e û ez bi hêvî me ji xort û keçê pêşerojê gul çand û hunera kurdî û kultura kultura kurdî xwedî derkevin. Ji ber dema ku dijmin jî êrîş dike berê yekemîn êrîşa wî Li ser çandê ye, li ser êrîşî ziman e. çandê dike, Belê. êrîşî ziman dike. Dixwaze tim û tim tê bîra min ez di refa yekemîn de bûm digot kurdî neştexil. Belê, ji xwe Ê min got dibêjin. ê min got ez erebî nizanim. Erê. Xwedê min kurd xuliqandî tu dixwaze her muhaseba Xwedê bike. Belê. Yanî ez hingî aciz bûm Got, got zimanê te dirêj e, min got zimanê min dirêj ne dirêj e ev yanî te te ev yanî ez însankî kurd ez xweşik nizanim bi erebî. Bi rastî jî hîna jî ez zêde nizanim bi erebî. Ji bo vê jî yanî dixwazim yanî ji bo pêşerojê xort û keçê me tim xwedî derketin li çand çanda kurdî, li kultura kurdî. Hunera Û kurdî, wext dema muzîka min dest bi kurdî. bi çêkirina amûrê muzîkê jî kir tenê ji bo parastina çanda kurdî. Jixwe bi hatina cejna yekê Gulanê dîsa em vê cejnê li te û hemû karkerên Kurdistanî, hemû karkerên cîhanê pîroz dikin. Rastî keda te û karê te jî karekî pîroz e ku bi sala ye vî karî dikî. Zêdeyî 35 sala ye te li Rojavayê Kurdistanê dest bi vî karî kirî heta niha jî dewam dike û ji xwe ez bawer im kargeha herî kevnar ya çêkirina amûrên muzîkê li Rojavayê Kurdistanê ku heta niha jî dewam dike. Dîsa cejna karkera li te pîroz be, gotina te yê dawî ye dixwazim. Spas ji bo spas ji bo te spasiya te dikim we jî pîroz be û bi rastî gotina dawî ez dîsa ez ê çi bêjim ji bo keda we yanî keda we kedek pîroz e û spasiya qenatê jî dikim hûn ji wir hatin heta vê de li cem min tiştekî pîroz e û xwedî derketina li hunermenda rewşenbîra û nivîskara û û li kar li cihê cihê afirandina yanî amûrên muzîkê li cem min pîroz e. Ev keda we bi rastî li cem min kedek bê hempa ye. Belê bi rastî ji xwe ev jî erkek li ser milê me ye bi taybet erka ragihandinê ye ku vê çandê vê keltorê em jî wek rolekî me yê girîng heye ku em vê çandê bihêlin ku were parastin derxîn ji hemû cîhanê re vê çandê. Bijan hem dixwazin dosya xwe dîsa bi dengê te bi dawî bikin ka tê çi me re pêşkêş bikî? Ser sera û çava ser çava bi rastî ez ê strana ji xwe ev stran ev dor heft heşt salê wê çêbû ev stran min çêkirî. Ez karim vê diyarî we bikim li ser şehîda bi giştî ez karim du perça jê bêjim. Belê kerem bike. Ser çava. Kurdistan welatê min e şehîd rometa min e. Kurdistan welatê min e şehîd rometa min e Rabin îro dem hatiye ev e ye hêviya min e ev e ye hêviya min e Rabin îro dem hatiye ev e ye hêviya min e ev e ye hêviya min e. Welatê min zîv û zêr e nehêlin ji xelkê re Welatê min zîv û zêr e nehêlin ji xelkê re Her yekî Kurd melyonêr e nabêje warê min e nabêje warê min e Her yekî Kurd melyonêr e nabêje warê min e nabêje warê min e. Me şehîdanî bezara jer gund û bajara Me şehîdanî bezara jer gund û bajara Dijî dijmin û neyar ev e ye karê min e ev e ye karê min e Dijî dijmin û neyar ev e ye karê min e ev e ye karê min e. Divê her kesî rora be ji bo welat ava be Divê her kesî rora be ji bo welat ava be Bindestî ji me re nabe şehîd ber çavê min e şehîd ber çavê min e Bindestî ji me re nabe şehîd ber çavê min e şehîd ber çavê min e. Dest sax bên, deng her li dinê bê. Sax be, spas wele.